Çunkî jî qemîsnomekî xweşikî tenik li ber xwe kir ku laşê wê têr xuya bê. Û şîva mêrik çêkir, mêrik doşek jêr danî, wela şîva xwarin, mêrik dest pê kir ştexil. Behsa siyasetê kir, behsa dîn kir, behsa ilm kir, behsa edeb kir, behsa tarîxê kir. Ê jinik va çîroka hema fêm nake. Bilûra bergê ye. Jinik xewa wê hat. Got xewa te tê got erê got. Ê got her razê xwe min got ne xewa min tenê nayê îşev ca min ne li cem min e. Ez razêm vê yekê di berê min de bê. Mamoste fêm kir. Got Xwedê xwe min ez li ilm digerim ez jina niha nayînim. Û şixulê qaçax jî ne karê min e. Hema her razê çêtir e. Jinik çû bi dilekî kul raza sibê zû mêrik çavê xwe ji xew vekir ku di hewşê de Mirîşkek direvê û pênc dîka berra dû daye. Got ya dê qubana çavê te min. Wela min dît gunda alemê dîkek tanî sed mirîşkî re. Ê te mirîşkek û pênc dîk in. Got bira çar jê wek te bênamûs in mamoste yê tenê gotin.